Bismillahirrahmanirrahim. Xuşkuret rêzdar hadîseka peyamberî de sallallahu aleyhi ve selleme ku hadîsa sahîha Ayşe radiyallahu teala anha rivayet dikitin dibêjtin eşru min el fitrati rivayeteka de dibêjit xemsu min el fitrati me ew hadîs seviya bêjin ew dibêjit eşru min el fitrati yani 10 tiştê tenş fitrata an siruştê em bêjin yê tabiatî insaniye siruştê insaniye Xwedê Teala dibêtin insaniye hosa bitin mirov şiklekî am. Eşwana dibêjitin qessu şaribî bo zalama eger simbêl hatin ser lêva mirovî eyb nebitin lazim ev simbêlê tenê bêne kurtkirinê. Her dîsa ve i'fa'u lihyetî zalam mesela rêt xwe berditin şemî suneta hemî zalama ne ku rêt xwe berdin. Rehberdan ji wesa bitin ku ferqî bikevterina beyna jinkî û zalamî de ev rê tenê bine paxişkirinê û bihên xoşkirinê û şekirinê û yani ihtirama em bêjin qedrê reha bête girtinê. Û rehberdan jî sunneta hemî pêxemberê Xwedê selawetê Xwedê Teala ser hemiya bin û hemî dîna jî tekîda lê kirî. Ya siyê we siwak û siwak bête îstîmal kirinê hemî gava diriste taybetî wextê mirovê ji xew rat bitin wextê nivêjê wextê destnivê şîştinê wextê xwendina Qur'anê wextê bêhneka nexweş ji devê mirovî têtin piştî xwarinê û vexwarinê û gelek faydê tibî jî hene hîn şiyên bi xwe sekinê kanê çi fayde hene. Şiwana we istinşaqul ma'i yani insan istinşaqul ma eveye wextê destnivêjê şûy avê destê rastî bikiye difnaxo û baş hilkêşî bes wextê mirovê projî we nekit gelek da tesîr li roja mirovî nebitin da av neçte meîdey de ev geleka baş e û êk ji faydê tu ev ye ku difna mirovî paqij û bijîn bitin nefsî gavê de ciyûbêt enfî bo însanî çênabin. Ya dîtir jî dîsa ve we qesfu an we qessu el azfarî nînokêt mirovî bêne tiraştinê an qusandinê ev hanê jî geleka baş e însan xwe paqij û bijîn kitin çikî adeten nînok an bin nînoka cihê xirvebûna pîsatî û qirêj ye lewma İslamê ji emrê me kiriye ku nînokêt mirovî paqij bin taybetî nasîheta me bi wan kesan ev bêt meselen şûlê xwarinê û vexwarinê wan tişta dikin wekî met'ema wekî kabaniya nav malê taybetî îhtiramen bo hindek meelîma hindek nînokêt xwe dirêj dikin ke newekê ciwanî ye ew xwe çi ciwanî û keşxedî tê de nîne ya baştir ew e canî ew e mirovê paqij û bijîn bitin. Nefsî gavê de hindeka kiriye fi'l bi xwe ku nînoka dimahîkî ya qilîçî an hindeka tihêlin û dirêj dikin ev hanê ji heram e naçê bit mirovê bisilman û ev kitin. Her dîsa ve ve ğeslul beracimî beramic an beracim ev ye em bêjinê gihêt tila yani tilêt mirovî adeten berî kê gelek şûlet kirin vêcet bî egerê xirvebûna gilêşî û qirêjî û meselen gîr hegirtinê servan gihêt henê lewma hedîsa de hatiye ku mirov gihêt xwe an gihêt desta baş bişûtin eke qirêjek tiştek pê bihevitin da paqij bitin. Taybetî ev ê gunda û ev ê şûlê wan bi zehmet an jik wekî sibxê wekî dûnî wekî xeyrî wana ku tesîr an av negehte hemî erdêt leşê wana. Ya dîtir we netful êbitî netif hilkêşana êbit jik binkevşe eyb nebitin însan heke balix bî hinde mîlê diyar dibin şiwana miyêt binkevşane an binkevşîne ku bêne hilkêşanê yan jî bêne tiraştinê yan jî bêne qusandinê heke bêne hilkêşanê baştir e her bû mirovî jî dibite newekê quwetê û zîvzînayên ya dîtir jik ev miyêt henê roj bo rojê dê tanik bin û zîvzî em bêjin dê şelal bin. Heker newêritin an neşêtin wî heqeyê bitiraşitin mexsed pê yanî paqij kitin da nebine egerê xirvebûna pîsatî an bêhnêt nexweş ji mirovî bên çike veş tabietî însanî ye. Her dîsa ve we helqul anetî ev e ku eyb nebitin eger însan balix bî hindek mî li dewr berê ewretî tên ku ev miyê tenê bêne tiraştinê û paqijkirinê ev e ji dîsa ve cihê xirvebûna pîsatî ye lewma bêt mirovê bisilman daxilê leşê xwe û xaricê wî hemî paqij û bijîn kitin yê pîs nebitin an jik pîsatî xwe em bêjin kom û xirve nekitin. Û her di ewret jik ya baştir e bêne paqijkirinê. Ya dîtir wentîqasul maî yanî el îstînca ku însan heker çû taretekê çiya zirav bitin an ya stîr bitin xwe paqij kir meselen berek sê bera an pitir yan ji bi kêlînisek yan ji bi hindek belgêt em bêjin yê dara yani her tiştekê bitin micerred ev pîsatiya henê ji mirovî paqij bî hingî dirist e bes ya şiyê baştir ev ye mirov avê jê îstîmal kitin. Heker avê îstîmal jî nekî dirist e mesela êkî xwe paqij kir beral çolekê li nav rezekî bîstanekî piştînge meha destnivêja xwe şîşt nehewce biçite mirafiqê dirist e bes heke xwe paqij kitin careka dîp avê hêşta çêtir e îstînca ev e mirov xwe paqij kitin dîsa ve avê. Zekeriyayê gotî ku êkî ji rawiyê hedîsê ye gotî Mus'abî gotî ya dehê mijbîr kir. Bes hema ya dehê dibite ve nesîtul aşîrete îlla en tekûne el medmedetu ya dehê dibite mezmeze. Mezmeze ev ye ku avê bike devê xwe û tê werdî û kixkî ke devê xwe tê werdî û kixkî dibêjine vê mezmeze. Di vê hedîsa dirêj de Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme tekîdê li deh tişta kir ku mirovê bisilman kar bînitin da bite serferaziya dînî û dinyayê û paqijî û siheta mirovî jî pê bête paqijkirinê û însanê bi serûber bitin bi xwe bo xeyrê xwe jik taybetî ev ê em bêjin yê şîkirî an jik yê jina tînin eyb nebitin û taybetî wextê mirov têkiliya xelkî dikitin an ev laeb û talabê tenê û ev ê çine medrese û çine le'bê û hindek mirovê ten gelek şûlê wan ê bi zehmet e. Ev bêhnê di nexweş şiwan neyên, ev e îslametiyê emrê me yê kirî ku mirovê paqij û bijîn bitin. Ji Rebê Alemê dixwazîn ew me dînê me de şehreza bikitin, me li dîn û dinya stare bikitin, xweşiyê û şadî bixte navbeyna mal û dil û eyalê me hemiya de. Amîn û Xwedê xêra mezin kitin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.